Bismillahirrahmanirrahim. Dibê heştê Adarê. Qaşo roja jina ye. Ji navê wê bi xwe tê fêmê ku zulm û neheqî li pîrekê kirine. Dibê roja jinê kedkar. Yanî mecbûr e jin kedê bike. Ku nexebitê, neşixulê wê mênê birçî. Di bîr û bawerî û rêbaza layîqliqê û demokrasî û komunîzmî û sosyalîzmiyê de ye ha wiha ye. Jin jî mecbûr e bişixulê heta zikê xwe têr bike. Wê mecbûr dikin ku sibê heta êvarî ser lingan ji zilamê xerîb re di şirketa de bişixulê, koletiyê bike. Ji zilamê xerîb re çayê îkram bike. Di teyareyê de hostêsa ji 400-500 zilamî re serwîsê bike. Di loqunta de sibê heta êvarî zilamê xerîb re serwîsê bike. Di tekstîla de bi nanoziko bişixulê. Kedkar, emekçî qadin, ner, gunî. Ev zulm e. Ev ne maf e. Îslam dibêje çi? Dibê bila jin li mala xwe rûniştî bê. Bavê wê, birayê wê mecbûr in wê xwedî bikin, îhtiyacê wê teva pêk bênin. Ku zewcandî bê, mêrê wê mecbûr e wê xwedî bike. Pîrek çiqa zengîn jî bê, niwalek zêrê wê jî biherikin, ne mecbûr e wa zêrê xwe li xwe û mêrê xwe û zarokê xwe mesref bike. Zêrê wê ji wê rê hilandî, mêrê wê mecbûr e wê xwedî bike, hemû îhtiyacê wê pêk bêne. Îdî ev e qedr û qîmetê ku we daye jinê. Salê carekê weke hûn lêvê wa piçikî hingivî pê de bikin, hûn wa bixapênin, bê wela me va me hingivî da te. Sala wext hûn ê wa şixulên ji xwe re bi koletî, bi nan û zik û basgerî ucret. Hûn ê wa ji xwe re şixulênin, kapîtalîzm, sosyalîzm, komunîzm, layîqlik û demokrasî wan şirketa ê wa ji xwe re şixulênin salê carekê kulîlkekê tiştekî dine we roja we pîroz bê. Pîreka ku ji îslamê dûrketî jî bê pê werê xapandin. Şerefa îslamê ku daye pîrekê 1400 sal berê dayê de. Cennet kiriye bin lingê wê de. Gotiye dayîka. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji ber keça xwe Fatîme rabûwa şipiya. Ka îro kî ji ber keça xwe ve radibê şipiya? Ha ev e şerefa ku îslamê daye jinê. Kafir eybiya xwe diveşêrin bi vê rojê.